Duhok parêzgeheka zengîn e ji ber ku xwedana çendîn jêderên dahatiyên giring e. 40 salê ji navta Kurdistanê li Duhokê berhem têt, dîsan Duhok ya hevsinûr e digel welatên Tirkiye û Sûriyê û jêriya Iraqê û xwedana xala sinûriya Îbrahîm Xelîl e. Her wisa di warê çandinê jî de Duhok bi salika fêqiyê Iraqê tête niyasîn. Ev e ji bilî wê çendê ku bi dehan cihên geştyarî û jêderên avê û sirûştekê ciwan û keşûhewayekê guncayî lê hene. Lê li dîf amaran Duhok hejartirîn parêzgeha Iraqê ye û rêja bêkariyê 16 sedê ye û pêşbînî jî tête kirin ev rêjeye zêdetir bît. Bo nimûne Hewlêr paytext e, ekîd konsuliyat û nivîsîngehê nîneratiyê di welatayê li wêrê. Ê ew jî delîvê di karî peyda kin. Firokexaneya li wêrê, palawgeha li wêrê, paytextê siyasî ye meselen. Yanî bo nimûne. Hindek tiştê dîrokî yê heye, hindek tiştê girêdayî yanî babetên siyasî yê te heyîn. Ev hemî hebûyne. Bes wextê em vê çendê dibêjin me bes pê ew nîne ku çi nehatiye kirin. Yanî parêzgeha Duhokê jî proje lê hene, xelkek hatiye damezrandin, delîvêtkarî hene, veberhênan heye. Bes dîsa dîsa li dîf amarê di hikûmeta herêmê, hikûmeta Iraqê ya federal û rêxrawên nîvdewletî rêja hejariyê li Duhokê bilindtir e. Herdem gozinda wê çendê jî tête kirin ku Duhok ya bêxwedan e û berpirsên wê jî dixemsar in. Ji ber ku xizmetguzarî û projeyên li vê deverê di xirabtirîn ast de ne û ew projeyên berî çend salan jî berê binyatî bi hatiye danan, nehatîne cêbecêkirin. Mîna rîbarê hişkero firokxanê. Çalakvan jî bi tundî rexnê li berpirsên hizbî û hikûmiyên Duhokê digirin. Zengîniya Duhokê her li keş û hewayê bigirî heta tu çiya bin axê û em bijîn serwatê naftê yan xeyrî wê derdikevin. Ev e êk. Bes bila em bîr nekeyn Duhok xwedana du tiştê dî ye jî. Duhok xwedana hindek kesa ye ku hît in yan nehing in yan em bêjîn çi tiştê te divêt ku zî tiştî bixwe agir in yanî nagehîte xelkî. Çend hebî têravana naket geriyava pê têr nabît. Lewma dihûk dê wisa bît. Ev e yê diwê. Me gotiya êkê ew e ku Xudanê va serwet e ya diwê Xudanê va nehinga û vî agirî ye ku hindek mirov in û diyarkî ne. Ya sêyê, dihûk Xudana şe'bekê gelekî feqîr e. Xudana şe'bekê feqîr e ji bilî madî em bêjîn ka yê feqîr e yan ne. Xudana şe'bekê feqîr e ji hizirî, ji fikrî. Heta vê gavê xelkê dihûkê neşiya destê xwe bidan te ser birînê ku bêjî te va nehinga, bêjî te va mirovê te wekî agirî, bêjî te va heyta, bêjî te va Giyanewera rawistin li vê rê heqê me jî bidene me. Bes hindek mirov vî parê xirê xwe dikene xweş mirov vî pareyî ewê ku bi navê Duhokê têt careka dî bo Hewlêr û Silêmaniyê serf dikin û mesûlêt me muhafizêt me hemiya jî ya xwe bêdeng kirî ser parê Duhokê ku Duhok bête texîr kirin bo ku bes li cihê xwe yê mirtah bît bo wî nexeme Duhok çi lê bîtin ew babê xwe zengîn bin bo wan nexeme xelkê çawa bin. Ji ber hindê jî sebeb çi ye jî? Sebeb xelkê Dihûkê bes herêkî hoş xwe heye. Ber dergehê min sibix ke, ber dergehê min qêr ke, ber dergehê min ber dergehê min. Kesê hoş ber dergehê yekê dî nîne. Xelkeke herêk tevşî berîka xwe ye. Her çend e Dihûk xwedana jêderên dahatiyên giring e, lê hevwelatiyên wê ji vî dahatî mifadar nebûyne. Lewma xelkê Dihûkê di rewşeka xirab de ne û hejartirîn in ser astê hemû Iraqê. Ev çende jî bo lawaziya kargeriya parêzgehê wilayenên Şûlejê dizivirît. Amed Brîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Dihûk.